Pişkoja paşerojê. Diya Şîxadî da hemû jî dersok perês in. Rehma Şîxadî vê barê miriyê we hemû ka bê û Tawusî Melek we hemû ka ji xedeb û tofana bisitirînê binê çilo keça min bû, keça we hemûa bû û xwîşka we hemûa bû û sala 12 sala daka wan tê li vê derê Merasîma wê min digêrên û Rebbil Alemîn duayê xêr û xizmetê we hemû ka bika û ji 12 sala daka wê ez bî hestîkê wê ye wê li biecên ez dikim û nakim hestîkê wê ji min re ranabên hestîkê min wê li Bexdayê ne hestîkê ên me êzîdiya hemû ka heta niha korê gorê kom wê dewleta belayna li çayê Şingalê hemûkê bostek erdî bê hestî nîne ên êzîdiya hemû ka hemû zarokên min in keçên min in kurên min in bav û birakên min in firqî û cudayî li ba me nîne. Û sîbiya xwe ji Xwedê dixwazim Xwedê heyfa van xort û cêla hemûka biba û çûme dîwana îlahî min dî de dî xweşî û şayî Heke tu bira kire tevayî karin çayekî hildine ser çayî, ez hîviyê ji Xwedê û van bira û van xwîşka û vê cimaetê dikim, destê xwe bigine destê yek û doze bi hevaltî û bi xweşî vêk re rabin û Tawusî Melek aveke rehmê dilê me hemûka bika, heke me nekire tevayî hemûkê ji destê me derkevê. Îro 28 e. Ew rojeya ku rosbiya me Êzdiya xwe kiriye qurbanî ji bo navê Êzdiya. Cîlana keça 74 fermana, Xwedana ol û îmana, Xema wê ne ew ne jiyana, Xema wê bes navê Êzidya ye. Cîlan ew keçeya ku serê xwe rêya Siltan Êzî dayî. Îro ez weke keçeke Êzidya li ser bilindî hozana te dibêjim. Te rêyên destê xwe birîn da tu ser rêya vî dînî neçî. Îro em hemû bi ser bilind in. Cîlana rojê, di dilê me hemû da sax î. Ev tiştekî li me Êzîdiya hemûka gelekê bi zehmet e. Lê ez weka keçeke Êzîdî îro gelekê fexir û serbilindî li vê rojê hadir bûyme ji ber keçeke me serê xwe li riya ol û îmanê xwe da û nehişt destê wan dijmin û hova bigihêtê. Her şehîdekî ke serê xwe li vê rê dayî, her şehîdekî ka em û aîletê me parastîn, ez serê xwe li ber wan û binemalê di wan de çimînim. Keç û jinê di Êzîdiya Cîlan bi rastî we tiştekî gelekê mezin ji me re. Weke keç, em îro qeweta xwe ji qeweta wan dibin. Wextê xedir jî li me tête kirin, dîm jî hinek ebtal derdikevin êd weke Şehîda Cîlan û çend şehîdî di me yê dî jî dike serê xwe li vê rê dayîn û em ê dîm fexrê bîbin. Çi ji aliyê dîn ve, çi ji aliyê îctîmaî ve, ji her aliyekî ve keç û jinê di Êzîdî dîm û dîm cihê xwe kiriye. Xwezka min ev wê bê karibê rojekê tiştekî ji civaka xwe re, ji miletê xwe re, ji dînê xwe re bike. Em keçê dîtirê jî wê vê rê girin, em vê rê bernadin. Her yekî ji me ji kejalekî ve çi dengê miletê xwe bigihîne cihekî û meanatê di miletê xwe û her tiştekî wisanê ji ber weke me îşeret tu peyva xwe dayî îradeta miletê Êzîdî, îradeta keç û jinê di Êzîdî kevir û dara dihêjînê û yek ji wan jî ew keçê di me çek û silah hilgirtîn û li sîngê wan dijmina sekinîn û ew dijmin li vî çayê Şingalê de şikênandîn. Ez gelekê serbilind im ji ber ku ez jî keçeke Êzîdî me. Di serî de û berî her tiştî duanzdemîn bîreweriya şehadeta ew keça berxwedêr ewa ku serê xwe li oxira vê olê dayî Cîlan Berces em bi bîr tînin û bi rêzdarî û bi minedarî em beşna xwe vê rojê li ber bîranîna wê ditewînin. Bi rastî heke em nêzîngî heyva tebaxê heyva heşt Em weke miletê Êzidiyek em nêzîngî vê heyvê dibin, cawekî reş dikeve ser esmanê Êzidiya de. Wisa bûye ji yekî heyva heşt heta sî heyva heşt gelek rojên feraq li vê heyvê de nemane. Çi êrîş. Çi ferman, çi serdayîn, çi teqîn, çi komkujî, çi ew kesêt di vî cayî de li ber xwe dayîn, ev heyv wisa tijî bûye, hemû rojê bîranînên nexweş in, hemû rojê kerb û kînê ne, hemû rojê îşê ne, birîna ne û hîn jî 12 sal in. Her kesekî li vê derê hadir bûyî, hîn jî birîna wan diaxivê û hîn jî ew birîn nehatîne kewandin. Lê bi rastî heger îro em lê dinêrin însaneke weke Şehîde Cîlan serê xwe dayî û sirra xwe nedayî, gotinek di felsefe û qewl û sebeqên me de tête gotin, Rojeke xîretê berberî 40 salî îbadetê. Adî tirê Şehîda Cîlan di vê rojê de gelek xwedawendê jin, gelek însanên di dîroka me de jinên berxwedêrê weke Zerîfa Ûsê û Sitiya Neqşa û Sitiya Ês û Sitiya Nisra gelek însanên wisa li bîra me anîn. Di van rojan de em lê dinêrin Divê her kes vê bizaniba. Êzidî ti nazilatê ji ol û felsefe û bahweriya xwe nakin. Çi qasî wed'e bi zehmet bibe, çi qasî hicûm û êrîş li ser me bêne pêkanîn, delîlê wê Cîlan Berçes heke yek ji wan keça bû, wisa em Êzidî li ser hişk in, wextê Muqarne nêva ola me û tiştekî dî de hate kirin, em hadir in serê xwe, ruhê xwe di oxira vê olê de bidin. Li destpêkê em sersaxê ji min malbatê şehîdan re dixwazin û li şexsê Şehîd Cîlan de em şehîdên meha tebaxê hemiçka bi rêzdarî bîr tînin, beşna xwe ber bîranîna wan ditewînin. Em sersaxiyê ji mala dayê Şemê û hemû malbatê şehîdan re dixwazin. Her yekî bûyî qurbaniyê vê meha heşt. Em sersaxiyê ji mala wî re dixwazin û ê sax bê em wekî Xwedê li mala wî vegerê bi silametî. Ev bû 12 sal li ser re derbas bûn heta roja îro hestîkê Cîlan û malbata Cîlan li gorê bi kom de hîne hatine anîn. Li rêka qenatê wan hîvî daxwazê ji dewletê navnetewî hiqûqil însan dikin ka hestîkê Êzîdiya lê vegerînin. Ev bû du sa ev hinek jê pênc sal e li Bexdayê ne hestîkê wan telacûm û cemîlê li Bexdayê heta niha nedane xweyê di wan. Hestîkê cîlan li biacin ka qa hikûmetek nîne qe yek nîne xwe bigihînê biac hestîkê cîlan derêxê hestîkê cîlan bînê. La em hêvî daxwaz dikin ji hemû hikûmeta aliyê peywendîdar aliyê berpirsyar Kariban hestîkê qîç û xortê di me ji gorê bi kom derêxin. Da ku xwişkê me ke heta niha destê DAIŞ de nedixweya li me vegerînin û em dîsa sersaxiyê ji min malbatê şehîda re dixwazin û bi taybetî mala DAIŞ'ê û hûn ser sera û ser çava hatin. Em li vê derê hazir bûn û gelekî kêfxweş in heke me êşa DAIŞ'ê me wek îşa xwedî û îşa DAIŞ'ê me îşa me hemiçka ye. Çaxê em bêjin û em êzidî ne çaxê DAIŞ hatî hicûm aniye ser Şingalê wek êzidî em destgirtin em hemû êzidî ne em hemû malek in em malbatek in em sersaxê ji gelê xwe miletê xwe mala DAIŞ'ê me re dixwazin Xwedê hemû şehîda birehimîne û zarê DAIŞ'ê me jî. Ez xwîşka çar birayî me, dakekê me û wek li mala bavê min de nemaye warê bavê min kwî bûye û du jin birad min bûn û du birazîn min bûn. Me hîvî ji Xwedê û dewleta hemûka heye. Heket sax in û heket mirî ne. Me divê heket mirî bin jî ilmekî wan ji me re bê û heket sax bin me divê bi saxî, bi silametî ji me re bînin. Çavê me rê qerimî, pişta me şikestiye hingî çavê me rê qerimiye û me hîviya xwe ji dewleta hemû heye û hisa me bikin û guhên xwe vekin û van êxsîra ji me re bînin. Çavê me jî kî rêer, çavê me rê qerimiye. Em hîviyê ji Xwedê û dewleta dikin. Heke tiştekî zanibin van êxsîra ji me re bînin û ilmekî xêrê ji me re bînin. Em hîviyê ji Xwedê û dewleta dikin hisa me bikin. Ay wela ji ala hemû êzdî hemû yek in. A. Xwedê fermaneke giran bû hate serê min. Xwedê heta niha stê me li qadan in. Xwedê mafê wan nedaynî. Xwedê ratibê wan nedaynî. Ev Xwedê ez ber şexsat bê xweyînim nikare eyneke çine ser. Xwedê vê fermanê kurekî min guneh em hemû xelas kirin. Em hemû xwarin kirin. Cînar hemû xelas kirin. Ew mamê xwe vegeriyan bi aîle ve û lî bi şêf hate kuştin. Û xelefa me Xwedê. Em êzî hemû yek in. Ferqiya yekî ji me hemûan nîne. Ew bi şîqadî me vî ratibkekî wî hat ba tiştekî wî hat ba me here û çû. Di keçikî dibînit bê birayîne me ew ratib jî re bira di medresê ne. Ji girêk û periyên laliş bûn bejn û bala. Û ne xema dîsa em kirîn ew ê te doh em firotîn. Û ne em zanin li kî erdî mê bimirin. Em hemû jî xwelîser in, bê mefer in, der be der in.